Belê temaşevan hêja ji bo ku em bizanibin xwenîşandana Enekesê ya li Qamişlo çawa birêve çû. Niha ez ê biçim Qamişlo li gel berêz Hesen Remzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Hesen dema te baş bi. Dem baş. Mamoste Hesen xwenîşandana we ya Enekesê îro li Qamişlo çawa birêve çû? Hat ragihandin ku PYD çend endam jî girtin. Kesên ku di wê xwenîşandanê de beşdar bûn hejmara wan çend e, navê wan çi ne? Belê li dûv biryara Encûmena Niştimanê Kurdî li Sûriya îro saet çarê êvarî me xwepêşandan û herwiha seknek em pê re bûn li ser kiryarên PYD'ê di heqê siyasetmedarê Kurd de. Ji ber ku gelek serkirde û endam û layengirê Encûmena Niştimanî Kurdî heta nê îro zîndanê PYD'ê de ne, heta îro em se çarûnûsa wan nizanin û di çi rewşê de dijîn. Bi rastî ev kiryarê wiha kiryarên çewt û erzan in di heqê miletê Kurd de, her wiha di heqê siyasetmedar de, siyasetmedara de, ji ber ku ev kesên siyasetmedar ew in yê ku pişt berevaniyê di ber mafê miletê Kurd û di ber heqê miletê Kurd Sûriya de dikin ji bo ku miletê Kurd ji vê qonaxa nazik û hestiyar, ji vê qonaxa ku îro miletê Kurd tê derbas bibin, bibine qonaxeke baş ji bo jiyanek xweş û bextewer miletê me bijî. Ev kesên han kesnê siyasî ne yê ku heyata xwe terxe, jiyana xwe terxan kirin ji bo pêkanîn û çespandina mafê miletê Kurd. Ev sekna ku îro em Encûmena Niştimanî Kurdî pê re bûyîn, bi rastî ji bo em bidine diyarkirin ji dinyayê tevî re û herwiha ji tevgera siyasî û Kurdistanî re ji bo em bidine diyarkirin heye de ku îro di rûbarê Encûmena Niştimanî Kurdî û projeyên netewî de dirawestê ji bo ku miletê Kurd negihê mafê xwe. Di vê rawestanê de, di vê xwepêşandanê de gelek kesên xort hatin girtin. Ji wan bi rastî ê ku heta niha gihayî destê me çar xort in. Ji wan du nav destê me yek jê navê Diyara ê hevrêza Ehmadê Berzanî ye. Her wiha yek jê Encûmanê Şexê yê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Mistefa Silêman. Çar kes bi zorê, bi darê zorê û bi hêrika êrişî wa kirin. Hêzên ser PYD'ê vê xwe dikirin aşîz ji êrişî wa kirin û ev xort girtin û berê we dane zîndanê. Mamoste Hesen, yanî di nava xwenîşandanê di dema lidarxistina xwenîşandanê êrişî wan ciwanan kirin û wan girtin yan jî piştî bi dawî hatina wê xwenîşandanê? Piştî ku me rêwrismê xwepêşandanê me pêk anîn, di dawiya wê de piştî ku alem her kesek ber û malê xwe ve çû, di dawiya we de evan wek gora êrişî wan kirin û çend xort girtin wek ku ti care ji bi rastî ev di ser me re derbas nebe ku kirê wiha ku îro PYD yan jî layengirê PYD hêzên PYD ku îro derheqê miletê Kurd de dikin çi êrişên ser gurde gunde gundewarên derdora Dêrikê yan jî Amûdê yan gundewarên Kurdî li Kobanê û li Efrînê û çi îro di pêşendanê de êrîş kirin piştî ku me xwepêşindan bi dawî anî ew bi dizî ve êrîşî va xorda kirin. Baş e mamoste Hesen, yanî sûc ji van xwenîşandanên we, ji van çalakiyên we çi ne? Eger hûn ji bo serbestberdana girtiyên xwe derdikevin, PYD jî endamê we bêhtir digirin. Bêguman em wekû tevgera siyasî kurdî li Sûriye de me ji destpêka damê damezrana xwe wek hetanî îro em em bîr û baweriyê me hene û pirsgirêka kurdî, doza kurdî wê were çareserkirin bi guftûgo bi danûstandinê siyasî. Ji ber ku îro ro em dizanin rewşa Sûrî bi tevayî û herwiha rewşa ku îro Kurdistana Sûrî tê re derbas bê nayê çareserkirin bi devê tivingê û bi bi êşkence û tund û tûjiyê. Wê tenê were çareserkirin bi şêweyekî siyasî, bi yekîtîke kurdî, bi tefahûmatê siyasî wê were çareserkirin. Em ji ber wê yekê jî çi çalakî û çi xwepêşandan û çi hebin em ê kar bikin aştiyane ji bo ku em bidin xuyakirin îro vê kesên xwe kirin desthilatdar ser miletê kurd darê zorê em bidin xuyakirin heta çi asteyî jî dijî mafê miletê kurd in dijî tevgera rizgarî xwarî kurdî ne. Ji ber wê yekê jî em dizanin PYD di çi warî de ye û PYD çi encam û kara pêk tînê û ew karê ku pêşî tên dikeve di xizmeta rejîma Sûrî de. Em dizanin PYD wê bi dest girtiya bikin ji ber ku PYD îro astê. Dijîtiya tevgera siyasî û di serê we de Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye astê dijîtiyê û gefa bêhtir kiriye nemaze di devera aliya de ku îro dihê hevalê me di zîndanê we de ne û êrîş û êrîşî wa dikin tariya şevê de ji bo bi ser malê we de digirin wana dikişînin bi darê zorê dibine dibine zîndanê xwe. Em ku tevgera siyasî em dizanin. Belê. Tişta ku îro PYD tê dike ev ev kiryarê ku PYD dike Kiryarnê gelekî arzan in dikeve bin xizmeta nîzama Sûrî de û rejîma Sûrî de. Lê belê em dibînin çalakiyên bikin çalakiyên aştiyane ne em ê berdewam bi dewam de ji ber ku em rûyê rastî rûyê rûyê PYD'ê em binde diyarkir ji miletê xwe re ne weke ku dibêjî em kesne demokratîk in. Baş e mamoste Hesen yanî partiyên siyasî yên ji dervî ENKS'ê tu kes tevlî xwenîşandana we bû? Her wiha ji pêkhateyên din ji bilî Kurdan tu kes tevlî vê xwenîşandana we ya îro bû? Cemawerê miletê me û cewamerê cewamerê kesên layengirên Encûmena Niştimanî Kurdî miletê Kurd tev derketin lê belê em wekû biryara hat standin biryara em îdiaya giştî ya ya Encûmena Niştimanî Kurdî bû. Me bang daye ji çi kesên welatparêz, kesên dijî kiryarên hovane bisekinin, em bang dikin we werin mil bi mil me re rawestin ji bo ku em va kiryarê ha şermezar bikin, em bidin diyarkirin kiryarnê xirab in ne ji bo ne berjewendiya miletê Kurd e, tiştê rewa yê nerewa, kiryarê nerewa têne kirin, em vê bidine diyarkirin. Ji me re em em dawetname me yan jî vexwendina me vexwendinek vekiriye ji cemawer û layengirê encûmenê re her wiha ji miletê Kurd re her wiha çi tevgera siyasî ku îro werê em jê re dibêjin ahlen we sehlen. Mamoste Hesen pirsa min ya dawî ew e di rojên bê de hûn ê di xwenîşandanên xwe de berdewam bin yan jî şêweyên din yên çalakiyan hûn ê li dar bixin ji bo serbestberdana girtiyên we? Bêguman em ê çi çi çalakî û bizav û tevgere tê xwestin pêwîst em ê bikin ji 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 mangirtû re bê hetanî ku em derkevin xwepêşandane yan jê sekin bin yan jê di warê diplomasî de di warê siyasî de em va kiryarê hemî şermezar bikin em ê bikin belge em ê radestî gelek balyoz û kesên siyasetmedar dewletên zilhêz Mafê rêxistinên mafê mirova her wiha tevgera siyasî Kurdistanî em ê ji we re bidin xuyakirin. Îro roj bixebin kesên ku duh dijîtiya hevdû dikirin îro ketine di rêzekê de û mafê xwe diparêzin, berjewendiyên xwe diparêzin. Tenê tenê PYD û layengirê xwe dûrî refa Kurdî ne, dûrî rêza Kurdî ne. Em banga xwe ji warî dişînin ku îro ew jî werin em bi hevdû re Yekrêziyê bikin û mafê xwe biparêzin ji bo ku miletê Kurd jî di Sûriya de bigihê mafê xwe di bin destûrekî, di bin garantîk destûrî de. Bêguman çi çalakî, çi çalakiyên siyasî û yê civakî û yê çalakiyên ku li ser astê miletê Kurd em ê bi kar bînin ji bo xatirê ku em bidin diyarkirin em karekî demokrasî dikin, em karekî aştiyane dikin dijî kesên Tek alî kesê ku bi tundî dijî miletê Kurd û dijî defkera siyasî Kurdî dirawestê em rê bidin diyarkirin. Belê, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Berêz Hesen Remzî gelekî spas ji bo şirove û agahiyên te.